پشتی اف مهرا بنویسان نابا جاردن وگرن عراقی لناسنامن وان هات خستن ایدی او هاتن در سنور کرنو بون خودین ولاتا کنو بناوه دولتا اسرائیل. او لدسپیکا سالن هفتیان هاتیه دا مزراندن. جعالی مردخای او وزیر و اندام کنیشته بو. هر وصا جعالی شیمون هیلیل سروک کنیشته و هند دا مزرینرین دی با آرمانجا پاراستنا بلگه و کلتورا جوهین عراقی و هر وصا جوهین بابله ینبری 2600 سالان. او نتن موزخانهش بو دیتنا بلگه نامه و دانین پرتوکین پیروز ین توراتێک و مێژووە gelek kevin heye. لێ چالاکیên پڕەنگی لێ دەرێتین ئەنجامدان. gelek lêkolîn li vir tên nivîsandin, gelek pertûkên edebî. Pertûkxaneyek heye em pê serferazîn. Pertûkên kêmdîtî û yên gelek kevin hene. Cihuyên ji Iraqê hatine vî welatî di qunaxên cuda da gihişne welatê bi navê İsraîl. Qunaxa yekê 1905yan, qunaxa duê 1907yan. Ew li her cê vî welatî belav bûne. Lê ev xaniye Mûzexaneya Babilûn, senterê roşnbîriyê Yehudiyên Iraqê wan hemûyan gihîne hev. موزەخانە ساڵên هەفتەیان دە بۆ پاراستنا نرخ و کولتورا جهوین عراقی هاتیە ئاواکردن داگ و دیرۆک و سەرپێهاتیên سەردەما کۆچبەریê heta hatina wan ya İsraîlê di salên pêncîyan û heftەyan de bipارêze. Derbarê pirsa hatina şandeke Iraqî li vê dawiyê bû İsraîlê û seredana Mûzexaneya Babilûn ew dikene. Well, we see a lot of Iraqis here, obviously. Dizanî em gelek Iraqiyan li vê de dibînin. Hûn dibînin ev der Iraqeke biçûk e. Gelek Iraqiyên Musilman yên Kiristyan dematên dibêjin hûn ji Iraqê zêdetir xizmeta kultura Iraqê dikin. Lêdan bin Mûşiyê ku ji bajêrê dîwaniyê û Bexda jiyabû û navê wî Xalit Musa bû li Iraqê çîrokek din heye. صعبة جدا بدوا ياخذون Pişta hatina basiyan ji bo cîheyan jiyan pir zehmet bû. Li ser kar li malan ev digirtin û dibirin. Di berfa zibistanê de bi rekekekê hemê mefegihan Silêmanî. Paş em çûn Merîwan û dûre ji Tehran ji wir hatin İsraîlê. Kî Mûzexanê destek dike û piştevaniya madî jê ra terxan dike. Beşek ji bacêta me ji Wezareta Rewşenbîriyê û Perwerdê û Zanistê dê. Her wesa kesên xêrxwaz jî peran didin. û sponserî jî bû pêşengehan heye. Em pêşwaziyê li her kesekê dikîn. Ku beşdariyê di karê mûzexanê da bike. Çi pere bin yan jî alav û belgename. Necîb Balayê dengê Amerîka Mûzexaneya Babilûn li bajarê Tel Avîv.